Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz, em îro çûne bajarê Sêrtê, navça Xisxêrê, gundê Êlkentê. Tanişta wê jî Herekola Mîr e û milê me yê rastê jî Çirav e. Îro çend gotin û nêrînên miletiyê me yên gundê Êlkentê em ê bistînî û bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be û kerem kin em hev re nêva gund bigerê mêvanên hêja û delal. Bro navê te xwêr tu xwe bidî naskirin? Navê me Abdullah Tufan. Bro Abdullah tu ve çend sal e gundê Êlkentê de tu ji me re behsa gundê Êlkentê bikî? Niho îsal ez 2012 a ez û kurxaletiyê xwe û xalê xwe Abdulhemd çar pênc zelam hatin me gund ava kir lê zivistanê em di du man. Em du zelam man. Gundî yên dî yên me re hatî hemî çûn bajara çûn Edenê. 2012 meha tesadufen yanî yekê gulanê em hatin. Roja ketkarê cihanê. Roja serê gulanê wê rojê em hatin hatin êrken. Yanî demekî tesaduf hin tişt jî li hevdû têne. Daxwaziya me jî ya ketkara ye. Ketkarên cihanê çimkî fikir û romanê me jî li ser wê jiyanê ye. Em hatîme gundê xwe ava kir. Me ji xwe da ji xwe re heywan berhev kir. Ev jî zanî ev fisteq in baxçê min ê fisteqa min di baxçeyê fisteqa danîne. Gunda 2013 min danîne. Îsal heşt sala heştê ye dorê wê tu dikarî bidî nîşan jî ev qo mezin bîne. Lê belê zêde me baxim lê nekiriye. Yanî em lê xwedî derneketine çimkî ez jî zelamî tinê me. Zarokê me li Edenê mane. Salê du cara sê cara em binê wa cuhd dikin. Aşiya wa ez xwe çêdikim. Jiyana me ya heywen e ya tarimê ye ya ev e yanî em bêjin çawa jiyanik ya mirovatî me em dixwazin hebe. Em jî wek her însanê li dunê çawa jiyan dike em jî dixwazî wî rengî serbest û azad jiyana xwe berdewam bikin. Her wek her milletî wek her însanî daxwaziya me jî heçiyê me birêne guhdar bike. Silam û hurmetê me ji we re hene. Her kesî re yê fikir û romanê me de em silama li wan dikîn. Silav û rêz û serkeftin ji we re. Tu gelek sax bî bawer bike heçî me Edene wa de temaşe bike yê bijî xwezî em jî çûbîyane birayê xwe Êlkentê em wî gundê Êlkentê de bîya me jiyan bike em ne va xerîbî û metropolên bajarên cida bîya pêtir hisret û ya memleket heye jî her dem dilê me hemîşka de. Ya her her millet her mirovên dinyayê bi axa xwe ve girêdayî ne. Tu sax bî em spasê te dikê tu bînî xêr û xweşî de tu gelek sax bî bira. Em girêdayê axa xwe ne em dixwazî miletê me yê Kurd jî tevayî xwedî li vê axê derkeve vegerhên çimkî ax û welat heger mûl ser bifikire wextê bimêne pêxweyî însan tê de tune be demek ne ya mû e. Kî tê de be ya wî ye. Silav û rêz. Xwişka min navê te bi xêr. Medîne. Xwişka Medîne tu çawa nî tu baş îşela. Razî be hema hîn baş bin îşela. Tu ji kî bajarî gundê Êlkentê? Em ji Mêrsînê hatin. Ve çend sal e hûn Mêrsînê? Xwedê ve sih, sih û pênc jî te hetê di gund xerabîn em çûn. Ê vêca niho cayê di gund xweş bî me got ka em biçin cayê dî em me jî konteynir çêkir. Hêdî hêdî em ê vêca hêdî hêdî xwe bikişînin cayê dî xwe ser welatê xwe ser bajarê xwe cayê dî. Dîsa çi bi cih axa min xweştir e. Rast e. Ey Xwedê. Yanî ve sih û pênc sal e hûn Mêrsînê? Sih û pênc sal e te dî gund xerabîn em çûn te dî em xwe mala bavê min xwe ve 50 sal e em wê dê. Tedî em wê de Xwedê dar, em wê de mezin bî. Tedî mala zalamê min li vê dê bî, xezûrê me, apê min tedî hemî li vê dê bî. Ê gund xirab bî, göç kirin, cayê dî tedî niho dîsa em hatin ve. Ê tu xêr û silamet, ser çava ji bajarê Mêrsînê tu hatî gundê Êlkentê. Tu binya here kolê bawer bike, xwezaya vê dê, xweşiya vê dê, rehetiya vê dê tu dewr nîne. Na welleh xweş e, hewayê vê dê, ava vê dê. Ê te dî çi bijî milatê min ye, çi bijî axa min ye, çi bijî welatê min ye, tiştî her tiştî xweş te. Ê mesela zarokê me wê di hemî mezin bîn der bîn ema te dî çi bijî dîsa axa min axa min xweş. Tu der nabe memleket Na welleh. Hava îro ez hatim ez çûm min çay vexwar ez jê diçim mala xwe niho rast bikim. Xweda hez dike hînê ben çawa min jî vexwin. Îşila xwişka me dîne yê çiqo miletê me ê kentê û yên Botanê koçber bî çûn xerîbî û metropola Edena, Mêrsînê, Antalya Hemî bên axa xwe, ser gundê xwe, ser memleketê xwe, warên bab û kalê xwe. Înşallah, înşallah. Me jî divê welê be. Ey Xwedê. Û hûn jî ser çava xêr silamet hatî. Înşallah. Hûn jî ser çava hatin ez jî memnûn bîm. Min tu dîtî. Hece min tu taqîb dikir ay wela hece. Xweş e. Spasî Ser çava. Dişta razî be xatirê he. Dayika min navê te bi xêr? Gulê ye. Dayika Gulê wey gul bi xwîngê binya here kûla mîra yê holî vêdê tu her hevî dayika Gulê. Xwedê berdest te dibê. Îman silomet be hemû bes e dilê her hebînî. Rast e dayika min ka tu çawa nî tu baş î halê te çi ye? Rihê te û zarokên te û hazira sax be em baş î em li ber rehma Xwedê şikir ji Xwedê re Xwedê gelî keyfa me bi rehma Xwedê xweş e bêwê min Xwedê çi bîne serê min xweş e. Rast e dayê pîşiya niho Te vê gundê Êlkentê de dema tu ciwan te çi kar dikira, tu kî ça kî zûzanê, tu ji me re behsa berê bikî. Belê, em li çayê zûzanê me yê Ervazî re Xerekûla Mîra. Navê we zûzana kî jî bî? Yek pişta gir bî. Belê. Yek warê serê dêrî bî. Ha doyê? Hemî li Herekolê ne zaten. Belê belê hemî li Herekolê ne. Heta bêmko axê yo me bî. Heta hikêlo lovîno yo me bî. Bêmko bêmo berê girî yo me bî. Lê vêca kûçelot hatin tê do ser xwe topû kirine û guh gorsonê kûçel. Em moyî pê me ne vê Herekolo jêrî. Belê doyê. Vêca berê heve wê de çawa jiyan dikir tu ber Berê jiyana me. Me pa em çoy bêriya xwe keriyên me hebîn, pezê me bûj bî, me li dûhta, me tonî, me li kira most, me li kira dew, me li kira panî, me li kira nîvişî. A hin girê nîvişî me hiltonî bû xwendî. Qur'ana te xwendî herekûla me gelî têr nîvişî bî. Vêca em welê tê do bî. Em ê behtoyîn vêca me ê ji lez û bez û nonê xwe bipehto û em ê coy dî bi çoy donê êvorî bêrî. Di don bî. Donê sipî me orî lûto donê êvorî orî. Qur'ana te xwend. Şivonên berbar qêz bîn û me ji we re nonê li bir û me pê xwarin li bir û me xwarin li bir û hîş û korê me ew bî. Yanî xwezga wa rojên berê. Ey wela heft xwezikên hingê bi li hingê em mirî bîyo em nekobîyo vî zemanê. Ev zemanê hin nexweş e. Belê rast e dayê. Tu niho çawa jiyan dikî, tu niho çi tu her dem gund dayî ne weye tu her dem pê dayî. Tu derava neçûyî yanî. Nola Xwedê çawa ez Eyntabê hatime Tu çend sal e mayî Eyntabê? Ez nizam. Şêx Nîsem çend sal e mayî tê de dû? Bîra te nayê. Vê de xweştir e an Eyntovê? Wallah hera xweştir e bêwe. Ne ji xwe vê de xweştir e. Keşom şekir e lê weltan şîrîntir e. Rast e. Navê te bi xêr mama tu Elî. Birê Elî tu ji kî malbatê ê kentoyî bî gundê tu ji me re bidî naskirin malbata heve navê kî ji Xwedê malbata me elgotan me Heska. Belê. Em bavkî xurt bî. Belê. Tu niho jî xurtî maşala çapê te destê te de tu vada paqij dikî tu fistiq çandine te res çandine te fasulye çandine ne we? Xwedê Ji heft salî min karî ku tek kulav hildigirte şivan bîm. Min tişt miştê hûlê nake, illehe şivan bîm. Heta gavî ya şêhe em xirabî çû bajarên Metropolê. Xwedê em çûyî çûpê min 16 sala ya taxê min bî kursî, ez bekçî bîm. Pê sîgurde û pê de. Xwedê dîsa em rabî hema me got wetan şîrîn e em dîsa zivirî hatî. Em hatî çi kul û halî me ji xwe re ku xatin xaniya çêkirin û wekî bela xwe ji me vekin baş e. Ser xêrê be hûn ser çav hatî baş e hûn hatî hûn bawer bike me gund holî hûn dîtî em gelek pêtir hewe pêtir keyfa me hatiye. Rebbil alemîn hewe ser bêxî înşellah. Pîşiyan hû hewe çi kar dikira pîşiyan hû dema tu şivan. Şivan bî û em çayê here kolê û em li ber paz bî û Û ma fazil do bêrî û şîr tanîn û xiral kiran li kiran panîr û û li kiran rûn û Xwedê sibhî dîsa li dewara siwar bîn tehtin wey xêl. Xwedê keyfa me yê rinde bî. Xwezga hingê ne xwe ne Wallah xwezga hingê Xwedê em çûy bajarê Metapolê em ser zêra ra rasta jî dem em ratisayî. Xwedê dîsa me hera xewna xwe li dîta. Me dema neke dîsa em kewkê hir bî. Xwedê dîsa em ketî rê xwetî hir ve. Avî yaşê heda jî. Çend miletê me yên çûyîn xerîbî û metropola tu cara tu kesê xewn û xeyalî yê xwe wa ciha nedîtiye elleh memleket dibînin yanî. Hingî me serê xwe datanî me dê ema li serê vî kuçê he. Ey wellahî. Ema li ber pas, ema pêzil dîbêrî, ti ca me wê dê xewna xwe nedîtiye. Vê ca bi Xwedê heta mirinê xweşa me here diçe. Qeya xwe me hatiye here. Hema Rebbil Alemîn kêmahiya xelqê me neke. Xwedê fersed û quwetê diwa. Sagiya me ji we re heye. Tu sax bî. Vêca tişt me re gundî û cîrana got, got berê Xalê Elî Dema herekura mîra digera ber hezar miha ber hezar peza stran digotan bi carek pirtoyî tu ji me re stran gê bijî bijî hema te çi gotî me qebîl e. Derî haval mû gençlixiyê hemî tiştî zane. Îşte hema ya berê hatî hema îro tu ji xwe bixe 15 salî û yekî hema tu çi bijî me qebîl e. Kerem ke. Ax de lê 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 Ax de fetê tu nekinîne bilindî ji qameta xwe da temamî Singo berî bedenê te mêrg û çîmen û ave. Ax de fetê heft birayê me ne swarê ez pozî nabê li ser sing û berî bedenê min û te peyar bê Ti caro ti zemana devê min êş qirika te zer û zelal venabê Ax de dinyayê dinyayê dinyayê. Ha hî hî. Mamona vê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ramazan. Birê Ramazan tu çawan î, tu baş î? Baş e hemdê Xwedê. Xwedê kêmaya xwe li hewe neke. Baş e. Ve çend sal e tu vê gundê Êlkentê de jiyan dikî? Ev gundê he çend cara xirab ye, çend cara ava bûye? Tu ji me re behsa gund bikî, em gelek keyfxweş î, kerem ke. Be qasê li fikra me de sê neqla em xirabî ne. Belê. Lê belê gund neqil ke îcar pê paşî bî. Em sê neqla xirabî ne. Belê. Û em cayî de li gund zivirî nebe. Em hatine gund. Wextê berê xelo bî. Belê mama. Wextê dewra ma Ataturk û Osman de. Belê. Bî kirin xelo. Îca em ev guhêrza erdê nîne. Bîro te tê yanî emrê te bîye çend? Bîro min nîzîkî sedê. Maşallah. Xwedê Teala hê emrê dirêjtir û zîdetir bide te. Wellahî gelg e welê. Welê gelg e. Çon guhêrz nîne. Pehton non tune bî. Belê. Non tune bî mastê xiston ser. Û toza têrxwêl kirin em ketoy ser kevçiko mal xoro. Bica niho xweştir e an hingê xweştir e? Wella ez çi bêjim te. Xwedê û pêxember û Resûlullah hingê xweştir bî. Hingê xweştir bî. Ey wella. Yani xwezga jiyana hingê ne xwezga xweşiya niho. Birçîn bî jî. Belê. Niho pere û ax û nan û der rexme awayî vê axa hene. Belê. Em birçîn bî kula me zikê me bî. Me ji zikê xwe zêdetir hoş tu tiştî tu nebî. Belê. Em ber gotin zikê me têr bi bes e. Vêca niho pere zehf e. Em tozî bî. Em xwaz bî. Welleh ez xwaz çûme ber pês. Tu nebî. Vêca niho tu çiqas bêjî heye. Xwedê Teala we kerem kiriye Mû nizo çi jê bike. Bê piştî wê ser dilê mû nexweş e. Dilê mû ne rehet e. Rast e tu sax bî, tu her hebî, me wextê te Gulîstan birayê Remezan, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî be. Sax bî spas. Xwedê emrî sala bide te înşellah. Merhaba tu çawan î? Wala tu sax bî ez qurbana te bim. Estağfirullah. Tu kerê bûzê hûrî kî bo biçî Xwedê quwetê bide te û kerê bûz her diko. Destim destim pişkêşê ye. Ev ha xoniyê min e. Belê. A derkuga henê hewlê tehta. Belê. Li wê dê way pişî raza min ya te ji xwe re çêkim. Tê nîgo çêkî. Nîgo. Way Xwedê bereketê bide. Tê çi biçînî razê xwe de? Xoxo, mişmişgo, tirî. Tirî hacî biçînî zêde no çî. Tu birê xwe bidî qemerê heçî gundî û cîran û temaşevanên êlken di çûyîn xerîbî û metropol û te nos bikir. Ê wallah metropol ava va pênc sale min temam bî. Noya. Tu kî bajarê bî? Xwe del Edenê bî bro xwe. Em Edenê bî. Te wê de çi kar dikira? Te çi îş dikira? Me çil kira. Me hemayî dikira. Me çil kira. Xwe dê. Dawa Ez çûma fabrîqa wallah me wallahî ez kêr nehatim. Noya. Nala xwe dem kir welê nehatî. Me nekarî em em ketî fabrîqa da û em şixulî jî ez wê qurta me jî çêkir. Lê min nekarî. Xwedê saetiya kerê bûs tu nodî 100 salê metro. Wala Xwedê. Bice te çi çi baxçe xwe de çandiye? Baxçe bi Xwedê baxçe ew ya xonî min ev ye. Belê belê. Û berdot mêw çandine me zanî rast ya ra ya rast. Belê. Dorin gûzin. Ve çend sale te hatî gund? Ev 5 salê min temam bûye. İşte 5 sala di sê meh borî. Wey dê pazê te heye? Xwedê min paz peyda kir sala ewil min neka xwe yek. Wellahî billahî em Edenê bî. Xoniyê me jî hebî. Zarokê me jî heb. Zarokê me ji rex me çûn. Babo min got Xwedê gundî hin hatin di sê mal. Min got Xwedê ez jî biçim. Ez ê dewrimgê bikim. Ama ji xwe re biçe xoniyê çêkiriye û em tê de min sala ewil ji xwe re paz kirî min neka em xwe. Tu biharê çî here kulê? Ay wellahî billahî ez diçim. Kula hil ez xwe hil ay. Hemû bijî ez çi nehewce tu sond bixwî em ji xwe bawer dikî tu diçî. Ji xwe tamam. Yani pêwîst nake tu sond bixwî hemû bijî ez çi xilas bî tu kerê bûz diçî. Ay wallahi alê sor dibû ya. Kerê bûz helizê dixwe nefelê dixwe ne waya. Ay wallahi nefelê û helizê hemî tiştî dixwe aile ne babu dilê wî naştê ew tiştê welê hebû. Wallahi kerê te spehya maşallah. Ne zayıf cê jî dimê zayıf ez ker. Tu sax bî. Min qey hêstire ev No, no Xwedê ne işte ke. Ev keçikên hêstire vêca keçikû min nizaniya kere. Na Xwedê pê mane kere. Min got belkî hêstir bi te cenede holî ji nêvza keçikû biye tu zanî. Hece hûlê qemere tê re min tiştî hûlê tê re min tişta bîra min ew jî bîra min diçe. Wala Xwedê psikolojîka te me tev li hev kir. Wa haya Xwedê eynî welê. La la. Tu sax bî xatirê te, tu min xêr xweşî da. Tu sax bî, sax bî ser serê mal. Dayê navê te bixêr? Navê min Nûre ye. Dayika Nûre tu çawa nî? Tu baş î inşallah? Te sax bî ser sera ser çehva hatin. Hûn çi dikin hûn baş î inşallah? Tu sax bî dayika Nûre, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Di şeva razî bî inşallah. Dayika Nûre vê gundê Êlkentê de ve çend sal e tu ji vê gundê de jiyan dikî? Tu ji eslê xwe vê gundê an tu ji gundê dî hatiyî vê de dayika min? Eslê xwe Kevzinî me. De dî em ho ez jî wîco êkendî me benî nîzingê hemû nîzingê 50 sala ve hema 40 sala em ê zewicî ne. Em jî venî ve 9 sala em jî hatî here. Hûn ji kî dê hatî dayê? Em ji Edenê hatine. Em jî dedî heywan em îşê heywanika Mêrsînê dikir û em jî me nekorî em îşê hemayê bikî. Em jî hatî vir û em jî îşê heywanê dikî. Em jî nav pazê xwe dane. Em çî bêyê. Em şîr û panîrê xwe difiroşî. Cihê me gelî xweş e. Xwedê ova bike êkend. Me jî divê gelî wila me divê gelî milatê me bêye gundê xwe ova bike. Erdê wê gundê me xweş tinûne. Em çawa çêkî em mecbûr î. Zarokên me hûr in. Em nikarî îşê şehro bikî. Bi cev nîgo Xwedê de ev her me dîtiye bihara berxê Xwedê didin ev bi cev payîzê Xwedê. Payîza jî Xwedê didin pêmane zivistanê Xwedê didin. Ev ê cev yo ev yo hefteke Xwedê dayî. Silame ev ê cev ji îro pê we biharê vo pazê me pêmane hatiye baran baza yê payîzê Xwedê bide baza zivistanê Xwedê dide. Ê welê ye em ê ev ê dî xwe gêçirmîş dikî zivistana me pir xweş e havîna me jî pir xweş e. Barke vê de gelek xweş e. Belkî. Gelek xweş e. Yani vê de gelek gelek ji Adana Mêrsînê xweş e. Tu rehetê jî zozanên Herekolê pişte ne. Ka Mêrsînê çi heye ne we? Em di çi em çi warê Niwalê. Em ser wê kehniyê rûtinî maşallah ji Xwedê re ava cemidî. Em du meha du meh û nîv em dimînî ser zozanên xwe. Em vê ca hînoka zivirî têne ser ava xwe û zivirî pazê xwe evîdiya xwe dikî. Heywanê me hînoka çêre namêne em zivirî têne. Gelê xweş e maşallah Xwedê ava bike te çi bivê heye. Tu gelê sax bî, tu binî xêr û xweşî de, xwişka Nûrê û xatirê te. Xêr û silame her zeman hinî hebin, dest û tiliyên heve sax bin, pê bela pê tifaq bin înşallah. Xêr û silame ser serê min ser serê min. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Me Hecî Mihemed. Birê Hecî Mihemed tu çawan î, tu baş î? Razî bi rehmet dê bo bin hemî ser çehva hatin xêr û silamet. Sax bî. Halê te, rewşa te çawan e? Baş e, wa dibûre. Te dît ji hesreta axa memleketê xwe. Belê. Em 85ê de bêşincayê em ji vî gundî derketine. Sala 1985ê. 85ê. Sala 1985ê em ji gund derketine. Sala 1993 gund heva xirabiye. Hingê gund bû ji bi neh salan pêşewa çûne. Ji hesreta vê axa henê evenê şeş sal e ez ji bûna axa kal û bavê xwe mala xwe dihêlim bajara ez biharê meha adarê têm heta dikeve meha çirgê. Meha çirgê ez niko diçime. Te îş û xebatê jî heywan xweyî nakim. Yalaniz sadece seb axa bab û kolê xwe ez tême. Ez axa bab û kolê xwe winda nekim. Vêca qewîtiya min li miletê me yê Kurd heye, heçî însanê bikare mimkûnê wî hebe bila bizivire ser axa xwe. Yanî zelamî bijî, bê çadirkê jî vede, bila bê li ser zeviya xwe, ez ê bêjim li ser dehlka xwe, ez ê bêjim milê gundê xwe de, bila hema axa xwe birêne, bes ev zulm û zorî li vê axê bibe. Rast e. Eh. Vêca heta em nezivirî ser axa xwe, ax neya me ye. Belê rast e. Çend sal e, ez 37 sal e, 36 sal e me me bajara de, li ve şeş sal e hatîm here nîko ez zanim hatime derkê ez ji xwe re rûniştime rehet. Nîko bêhna te fireh bî. Bêhna min fireh bîye, ez tek baş e nebim jî heşk û cibata min here heyî. Rast e. Hew qas bêhna min here fireh e. Pekî dema tu hatî vê de gunda, bîra te zarokiya te hat? Bîra min zarokiya min hat, bîra min şivaniya min hat, bîra min helizdirûna min hat, bîra min giyadirûna min hat, bîra min karwanê min hat. Sê roje em diçûyî heta pê dewar em diçûyî Sêrtê me barî dexl ji xwe re taniya. Îro tir tên here. Ema cadî ew zeman ji vî zemanî xweştir bî. Çimku însanetî hebî, miletê me hemî ser xwe ve xwe bî. Miletê me hemî çî elhamdulillah keyfa we hebî. Dawetikê we çêdibiya em 200 300 însan dikayî hev. Yê pas şerjê bikira, yê ez ê bêjim fêkî baniya, yê meywe baniya. Me hemîşka nav hev de wey biratî dixwara. Îro ez derênin bajara daweta xelkê dibe ya mirovê min xwe dibe te hewdî çûn duyun salonkê. Belê. Çar zelam guhan hev di pîrek çûn nîvê însanê me noşe. Çira? Nizanin biçin wê dê. Ne erdê wa ye. Ev fêhêt dikin, şerm dikin biçin yanê. Lê vê dê bi em dewara sola duwey pêncih dewar me dide hev em tişî pê bûkî kêfa. Me ji gundê başqe taniya. E. Me serê wê mehînê digirde pê me ne. Me bûka xwe lê sa dike heta em behta wî ewa dewara dûra me. Bêrê te digota stran digota. Me stran digota me dawet digota me keyf heney dikira. Li bajara ne keyf heye ne henek heye. Ne dil heye. Ha pere heye hema pere tê çi jê bikî? Huzîr nîne. Huzîr tunîne. Huzîr tunîne. Kurê mû neyê mû ye. Tu wek binda têkiliyê mû hejî hev re namînî yanî hemî cida dibin ne? Binda ve pênc şeş sal em hatîn evenê heyş sal e gund ava bî em li gund zivirîne lê belê xanî sala ewil nehatin çêkirin. Çadira da man. Sala paşî di sê xanî çêkirin. Sala paştê welhasilê îro bûye 45 43 xanî. Ser xêrê bi îşila bibe milyona xanî. Heger bêne 700 xanî jî wê çêbin. Tu sax bî em spasiya te dikî tu binî xêrê xweşî de Hecî Mihemed tu her hebî. Çavê min hatin xêr û silamet. Hûn ser çehva hatin. Xwedê yardimciyê hewe bi Xwedê Teala hewe neşkîne. Sax bî. Hewe ser bêxe. Sax bî. Navê te bi xêr xwişka me? Bira navê xwe nabîj. Navê te çi bî? Navê min Xoxe. Dayika Xoxe, ka tu çawan î, tu baş î? Wela tu gelek sax bî. Wela em ji dorê te tirsin tu bixî çavê me de hûrî tu rokî û tu hêva bî û rê jî tang e em jî tu de rast nabî. Kezeba me ji dorê te diqetê. Hema tu tu dorê xwe nexî çavê me de. Tiştê welê tu Destê te sax be. Maşla temaşevanên hêja nane tarî xwişka xoxê çêkiye. Xwezî viya nasibê heve hemî temaşevanên hêja hûn bihata vê dê xwişka xoxê gundê Êlkentê ev nanê tanîrê germ û xweş heve bixwara. Tu her dem vî gundê dayî an tu ji derdî hatî vê dê? Na walla ez Cizîrê hatî. Ez şerê nebatê hatî ma tu nizan tu min nas nakî. Ne Xwedê ne te devê xwe girtiye. Ez rebenê Xwedê welleh ez min tu nas nekirî. Tu ji Ernebatê heta bê di ser çabaxê û silamet hatî. Ji te re diyo Xwedê. Welleh îsal jî em çûye Ernebatê vê zivistanê. Me wê di bernameyê çêkir. Lê îro jî me birê xwe de gundê Êlkentê. Tu ve çend sal e vê dê? Ev pênc heyv em dîde. Çend sal? Pênc heyv. Nexwe tu nû gihatiyî. Ne we? Ey wala. Hûn vê dê her dem tu li vê dê an hêdî? Na wala ha me çî mala xwe. Heva paz aniye vê dê hûn an hûn ji xwe hatine here? Ey wala me heywanê xwe aniye. Yani heva ku em ê birê xwe bidê here kulê. Ey wala. Az kû de en hûn li here kulê an gund e? Vê di gund. Kan min neda televîzyon xewga xwe. Temaşevanê hêja xwişka Xoxê dibêje min nede televîzyonê. Xwedê hez dike gundî û cîran û temaşevan hemî ji xwişka Xoxê nas bike ji gundê Ernabatê hatiye vêdê ser çava xêr silamet. TV daye hel te. Ne ji xwe ew da tu her bixî çavê me da wî darê tu radikî û datî nikare tu tijîkî. Here bîje wayê hev xweyê gund e. Ê de bila tu sax bî û xatirê te tu min xêrê xweş. Serseyê matî û neçe şîv bixwe. Tu sax bî em ê vê dine mala Şêx Mîsê birane. Navê te bi xêr? Holî yê min ne tu tişt ama bela xweş min veket bext. Navê te ne tu tişt e. Heqet navê wê çi ye? Xuda ew jî xoxe. Ev xoxe û ev xoxe binya gundê binya Herekolê bawer bike vêce heqa xoxên vê de xweş in. Ev xoxên baxça de nîne. Wellahî xoxên ji vê de xweştir min nedîtinin. Biçe tu ji Ernebatê hatiye wan? Ez ji Ernebatê xwe. Xêr selamet tu ser çava hatî. Biçe tu çi bêriyê tu na çi bêriyê? Na xwe de xwe xwe derê şel çi bê ena çi bê. Tu çi îşê dikî malê? Ez hevîr û nan hatiye, ez şîva çêtiye, ez firavîna çêtiye. Ev nanê heta çêkir başqa te tiştî nekiye. Xwişka xoxê di tu nav Hemîdê xiyê xwe. Ku te çi kiriye? Devêca dayê devêc. Lê ku bi cayê kezî xwe kuro pir bikirin de bila tu her hebî dayê kome tu min xêrê xweşî da xatirê. Ez goyî te tu bela xweş mebe. Xatirê hewa. Min xêrê xweş. Navê te bixêr. Navê min Helîme ez qurban. Dayika Helîm tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê bere nede hîn ser serê min hatî ser çavê min hatî Xwedê bere nede hew ji ummeta Muhammed Xwedê ji hewe razî be Xwedê emrê seleh û dêj de hewe baş. Xwedê Teala belayê nede Tu miletên însan o. Ne ne miletên hemî dinyayê Xwedê belayê nedike dayê. Amîn amîn amîn. Xwedê belayê nede miletên dinyayê hebe bi tîmê dinyayê hebe. Bêje halê te rewşa te çawa ne tu baş î? Halê min rewşa min edare ye baş e dibûre dinya dibûre. Ha ji deh rojên heme ez çim mala xwe. Tê biçî kû de? Ez çim Edenê ez û keşkê xwe. Tu zivistana çi de havîna te here? Ey wallah he wele buhê. Dayê ne vê de jî xweş e mesela ma tu. Xweş e xweş e ez qurban dorkê min tunî mektebe sora ji dorê min tunî mezin e dilop dike ne xweş e. Dayika min bawer bike ya en qedr û qîmet tu yî. Te meyteba girtî û te mala xwe danî di meytebê de û betûn e û ne dilop e û ne ax e û ne filan e. Ema cihê te xweş e. Maşra em gelê te gerayên dayê. Maşra baxçê te gelê xweş e. Te çîlek hene, xox hene, tirî heye, qeysî hene, hinar hene, gûz hene. Hemî tişt hene. Zeviyê hene ew li hene tirînin. Hemî qeysî ne û xox in û mêwin û çîlek in û. Ev raziya te çandiye wan? Wallah hemî ev qudon he zelamê me dorîne. Xwedê Teala cihê bixî cinet ne. Xwedê cihê te û dêwe bide cihê cinet înşallah. Wallah zelamê me hemî ev qudon dorîne ha. Ve çend sal e çûye rehmetê te? Wallah ve sê bihora. Ev bihora bûye siso bî. Ev bihora bûye siso. Ev bihora bûye siso bî ez xwe. Dema tu li vê raziyê de rûtinê dayika min. Bîra te tê yanî mejiyê te de, dilê te de, rojên berê tê bîra te. Ey wallah tê bîra min, min te xweziya bişîma gund. Bila ez rê ve bişîma heta bikima gund. E gund û gund û biçûyî me betanî bida pişta xwe, betanî min bibe bişîma gund bez bî dinyayê. Kuçiyê me dema gund xirabî nav xwê de hatibî, ew kuç min şûşt pê lîfî sabînê min kî nav sepata cilê xwe re, min dema min te serê min têşê min serê xwe vetaniye. Ew kuçê memleket. La ew kuçê ho hebe zeviyê henê bî, ev xoniyê min e, ev koblê min e ha. Yanî ji xeletî va kuç hatibî. E ji nav xwê de bî, me pê xwê de bîya seyî, me pê hîlkê hatibî. Zalanê me anîbî min ji rabî ser xwe ew kuç û şûşt pê lîfî û sabînê min kirim sapada cilo de me ji serê xwe vetaniyo. Erkem jî got qesîda me qesîda Erkem jî û bir û yê me yê dî ço sê ço sal û bû kir me duyê ke pê nehesim tê dijûn jî kirin û çû çû. Kuçê xwe te wenda kir. Ele kuçê min. Deh roj dî biçe edanet em ê ema neçe dayika me. Pêwîst nake tu biçî jî hema ser axa xwe be nek biçe vê de bibe metropola û ne here wê de hema her dem vê de be dayika. Min sala nexweşê me nikar xwe xweyî kim hev keçika hene ji bo hev dikim xwe ve îlekî ye aciz e bije li hem biçî deh roj jî ez ê biçim xwe dihesib tam. Bila Xwedê Teala silametiyê bide dayika me tu bibînî xêrê xweşî de dayika Helî. Min biçî ser serê min biçî ser çavê min biçî hîn xêr û silamet ser serê min biçî heta here hatî kû kî. Sax bê spasê te. Em ji Zîra Botan hatine û hevalê min jî ji Amedê hatine. Dere ser çavê min hatiye xêr û silamet hîn hev. Sax bê spas. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan îro me birê xwe de navça Xisxê gundê Êlkentê binya Herekûla Mîran. Pişt me jî çira ve çend nêrîn û gotinê dayik û xwişk û birayên xwe me standin û îşiv jî bî şêv me got çend nêrînên birayên xwe me bisînî me bername xwedî bî şêv jî û mamê Salih û em te dest pê bikî û tu çawan î tu baş î gundê Êlken de ve çend sal e tu jiyan dikî? Elhamdulillah şükür Xwedê baş im. Siheta me îro xweş e lê dilê me nexweş e. Belê rast. Dilê me çima nexweş e? Em em ne guhêncilê me xanî çêkirine jî lem ne guhêncilê. Em bêjin belkî îş yancî xirab bibe. Ji hetiye mesele ye bila xulam. Ez ê ewil duakî bikim hûn hemî bêjin amîn. Belê. Xwedayê alemê vê xwînê bisekinîne, heta ev xwîn nesekine ser dilê keskî nerehet e. Ne yê me û ne yê keskî jî. Dema Xwedê Teala qewm û qewm însan çêkirîn, Kurd çêkirin, Tirk çêkirin, Ereb çêkirin, Laz çêkirin, Çerkez çêkirin, her keskî mafê wî dayê, yê me jî got ev jî yê hewa ye jî. Dinya heva eşît e. Dema ezmanê her keskî ayrı ayrı çêkir. Jiyana wê ayrı ayrı çêkir. Vêca îro jiyana me ezmanê me destê me de tune. We ya ne we? Belê rast e. Vêca ez besa gundîtayê bikim wek mesela mewlîdê gotî min hebin 300,000 ezman û dev yek demê xafil nebin roj û şev sed qiyamet rabin hêj netem. Xwedê nixwe basa tenga gundiyê xwe bikim. Ya kî dîtî? Çunkî me dît me em xwe heywan bî ewadî bî hingê dinya me xweş bî. Piştî vê qisetê îro me xanî çêkir bijî em ne yanî sabit em bijî em ê tê de bêle. Xwedê em nizanî. Piştî vê qisetê mafê me ji xelkê ji destê me girtiye. Ezmanê me yasax kiriye. Vê jî em ricayê ji Xwedê kî, Xwedê Teala vê xwînê bisekinîne, edaletkî bêxtê, vê nexweşiya henêşna bi cemî dinyayê ji derê xe, miletê me, xelqê me jî mafê bedalê dayî Xwedê winda neke. Tu sax bî, tu her hebî spasiya te dike, tu gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja îro em hatî Êlkendê jî. Êlkendê de mû tîni ziman yekemîn dengbîj, hunermend, deng û rengê xwe Şêx Mîrza Êlkendî tê naskirin. Wey mesele Salihê Şirnexî, wey Cemalê Mihê, wey Mehme Arifê Cizîrî, vêca îşev şêvi dirêj û şêvi xweş birayê me Şêx Mîz mêvanê me ye û tu ser çava, tu xêr û silamet em gelek spasiya te dikî ev îro ked û xebatên te kî te em anî vê dê. Belê ez dengbêj Şêx Mîsê Êrikendî ji Amedê û ji Cizîrê hewa xwe îza dîtî gav û gav ser serê me û ser çavê me hîn hatiyan bêjin hîn xêr hatî bi gundê Êrikend. Tu sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Ez jî êkîş. Gundê Êrkendê dengbêjik yê Êrkend hem dawetê xwe da, hem deng û hunera xwe da, çanda xwe da. Ê em jî ber miletê xwe sekinîne û erdê bibên em dikarî biçî wê dê û tedî bi jîn û jiyanekî xweş re em derbas bikî. Derdê me jî ew e. Tedî li ser gundî tahiyê zaten hevala anî ziman. Zemanê berê tedî helbete ne pas hebî, dewar hebîn, helis hebî, çilo hebî, gûnî hebîn, îşê giyadirîn hebîn, dexl û dan hebî, gaw û cuhd hebîn, her tişt di nav vî miletê de îcad bî. Yanî ew îmkanê îro terektor û tişt tune bîn, mecbûr bîn bi milê xwe, bi destê xwe, bi tevirê xwe bikin. Li wê dê ev jîn û jiyana îro hatiye heta hire em bêjî ji beriya 20 sala 25 sala gundê me hingê ava bî îro xirab bî çû şehra dîsa hêdî hêdî zivirîn berê xwe li din memleketê xwe gundê xwe li serê wê em dixwazî jîn û jiyanek ya însanên me yên ketîn metrepola de bên ser erdê xwe jîn û jiyanê bikin. Seraliyê qurbayê berfî barî li bele başiyê ve lê lêlva bilinda Ey hele de bari ne bari Rabbi alem xirab kelime wenda kirde u samiratê gunda Ayle xwazi kaş xera xwe dera ji bare keremê mîrê mîra raş wê varê paş de bibiya me haval û hûgirê melekê mewtê. Qene heye weze ji xwe ra têr bigeram Ayle heye li bin serê me gewra hewan û rinda wey can. Ah dera be cana min wey canê heyla ne qutê ne bilindê gir û verê spehiyê bi tevda rih û canê. Dera be serê min xulamê dilê min heyranê belê kîkan û ji milanê mergê teresê gundî cîrana bibi qurbanê. Eylê de belê rad Mûsaniyê cana min xweştin ji qerekeşiyê rewanê qerekeşiyê dûmezxanê melayê mizyeftanê feqê li medresanê şekirê qil û qil wê li ser dikanê. Na wele ji sohbeta jina şahê vê Îranê têna bim ji mijîlahî û xeberdanê. Ez ê ji wê varî paş da eylê hêj weşqê cana xwe lamê bidim ber gezan û maşço yo yo enê wey canê. Tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî. Saxtir her hebî çavê min î ku ev xizmeta hewa Şwêdê hîn hatiye heta here bi ningê xwe, bi zihniyeta xwe, bi gav û qedemê xwe li ser serê me û ser çavê me hîn hatî gundê me. Wele tişta ku hewa ji me xwestiye ez bêjim îşela me jî anî cih. Ez bawer im hîn jî ji me memnûn bûye, em gelî ji hewe memnûn î. Tu her hebî spasiya te dikim. Saxtir he. Belê temaşevanên hêja em gundê Êlkentê girêdayê Xizxêrê bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşe rojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, bajarê diyê ci de dîsa em pîşberê hene silam û rêş hero xatirê hewe.